Li ser mijara beriya ayeta niha ku me got pîlanê pîrekê ji ê zilam meztir in û pîlanê şeytan li hember ê Xwedê jî zeîf in. Nezane şeytan û Xweda li ber hev û zilam û pîrek jî li ber hev. Zilam û pîrek di mesela pîlana de Zilam bi qasî pîrekê nizanê pîlana çekê, nikarê. Û şeytan jî pîlana çêdikê di eleyhiyê îslamê de ku însana ji rê derxê, lê belê pîlanê şeytan a zeîf in li hember yê Xwedê. Xwedê Teala wa pîlanê şeytan hemû pûç derdixê, zeîf in, zeîf. Weke ku bê ev tevnika pîrê, ew tevnik tê dibê örümcek. Bi tirkî dibê örümcek, bi kurmancî dibê pîr. Tevnika pîrê tê zeîf e yanî. Haydî pîlanê şeytên jî weke tevnika pîrê ye, zeîf e yanî li hember pîlanê Xwedê Teala. Çîrokekê ez dixwazim ez bêjim li ser yanî ka pîrek çilo karê pîlana çê bike. Bi pîrekekê şîret li zilamekî kir got bê ya Rabbî hefza min bike ji pîlanê pîreka. Got wilo carê ji xwe re dua bike bê ya Rabbî min neke bela pîreka da min ji pîlanê pîreka min Muhafaza bika. Bê wî zilamî ya gomba pîrek kanî çi bikin? Pîrek kanî çi bêne serê min? Na ola zûlo daa nakin. Dibê gote bilanê. Dibê vê pîrekê rabû got fam nake got çiqas jê re bêjim fêm nake got de bisek nazê bikim got fam bike ka pîrek kanin pîlana bikin an na. Wala mesela terzî û qumaş falan bû niha ew xweş nayê bîra min. Ez ê tevlihev kim ez wê nabêjim. Yeke dî heye. Pîrekê zilamê xwe re got Eynî pîrek jî vê şîretê li zilamê xwe dike got bêje min muhafaza bike ji pîlanê pîreka zilam jî wilo nekire serê xwe nekire tiştek. Ê got de bilanê. Dibê zilam jî cuhtkarek a wê serê sibê herê cuht. Wê herê çolê raşte haletê xwe û gêsin û nîrê xwe wê herê cuht. Gayê xwe û cuht dane pey xwe û çû. Beriya ku zilam herê cuht pîrek çû ji sûkê ji deverekê masî weke qedirê du kêlo filan masî peyde kirin. Û çû di nava erd de ax kola û serê weke çend metra carekê masîkek kire binê axê de. Masî veşart û zilam jî serê sibê çû cuhtê xwe gêsinê xwe li erdê wextê ku çû xetek kişand di mêzênê masî derketin. Masî derketin û a masî hilandin dayîne deverekê êdî nîvrokî nîvro êdî wê pîreka wî firavînê jê re bênê. Firavîna wî tênê zilam jî dibê hermet dibê wela dibê wela Min di nava erde masî dîtin. Masî derketibûn. Ka masî? Bê te harê roj çilo masî di nav erde dibê hawala vana. Bê min cehd kir û masî derketin. Bê vana ê dibê baş e qenca. Dibê wala şîva me jî jê derket. Ez jî mabûme heyrî min digot ka ez ê êvarî çi şîvê ji te re çêkim. Wala baş e di naxwazê wa bi me manê wê êvarkî şîva te masî ne. Hîdî zilam jî westayê heta êvarî cehd kiriya dilê xwe xweş dike dibê wela êvarî şîva min masîna. Êvarî tê malê westandî westandî mêja xwe mexrebê dike û hîdî rûdinê li hêviya şîvê pîreka wî legenek Ra zip û ziwaz savarê dênê ber. Savarê dênê ber û di Hesênê dibê de dibixwe dibe de kerem ke şîva xwe bixwe. Ê dibê ka masî? Dibê masiyê çi? Ya dibê çilo masiyê çi? Masiyê got îro me ji nav erd min de anîna. Ya dibê min tu masî nedîtina. Te masî nedîtinê. Ya dibê her me tu nehatî nav erd. Min masî nedane te. Dibê no te masî nedana. Ya belê îro min cehd kir di nav cehd de ji nav erdê masî derketin. Ya dibê tu dînî masî yê nav çeman e nav avê ne nav behrê ne ma masî û nav erd. Allah Allah. Ya dibê te hatî min şanî te kirin min kirin nav lapê te de te bi çavê xwe dî te got temam em ê şîvê çêkin. Ya dibê tu dîn bo ya tu dîn bo tê me jî dîn kê. Vir de wê de vir de wê de ya zilam bi çavê xwe masî dîtine û anîne û teslîmî pîrekê kiriye û pîrekê jî gotiye ma em ne di xewnê de çêbûye. Zilam çi qayê bêjê pîrekê bê no yê bê tu dîn bûa. Çi qayê bêjê pîrekê bê na tu dîn bûa. Rabû dî zilam aciz bû tepek lê da lê xist û hewara hewara mêrê min ê dîn bûyî. Vakire der û cîranan ku hewara mêrê min ê dîn bûa. Der û cîran hatine pê va xêra zilam jî lê didê û hatiye pê va wa jina wala pê wê xilas kirin te xêra ya dibê wala mêrê min dîn bûa. Ji mêrik dipirsin derdê te çi ya? Ya dibê hal û mesele îro çûme cuhd min masî derxistibûn min masî min dîtin min dane pîreka xwe min got şîvê re ji me re hazir bike dibê şîv nîne. Heh Pîrekê ji wan re got, Got nabînin mêrê min dîn bûye ya dibê masî min di nav axê de, di nav erd de, deka ma di nav erd de masî çêdibin. Êdî bi serê cîrana ket, got wela rast e mêrik dîn bû. Li pîrekê jî xistiye û gotinê wî jî gotinê nerêna masî û di nav axê de. Wala mêrik dîn bû. Wala hasil waje veqetandin wî sekinandin devrekê wî di cîran wê hene mala xwe. Pîrekê got heyra got wala dîn bû got ana hûnê çin wê derbekê li min xê zirarekê bidê min. Wala divê got hûn wî girê din yan divê got hûn li vir razin bimira hûn jî li mala min bin heta serê sibê yan hûn min bi xwe re bibin yan jî mêrê min girê din. Cîrana got em nikarin heta serê sibê li vê dê bin. Ê rabûn mêrik girê dan. Dest û lingê wî girê dan deqine zirarekê nedin. Heyra ez dîn nebûma, heyra filan, heyra bêvan. Wellahî min ji nav erd min masî anîn, pîreka min hat min masî danê de vir çiqa got. Ji xwe dî xelkê got bêhtir yekcar dîn ve got. Hê hê jî dibê min ji nav erdê, ji nav cuhd min masî derxistina. Wela wî girê dan. Piştî ku cîran çûn jinik û mêrik mane bi tenê pîrek keniya. Got mêrik got ava ma min tu dîn nekirî. Min negotibû te xwe ji pîlanê pîreka muhafaza bike. Te digot ma pîrek wê çê ne serê min. Aha vaye min tu dîn nekirî. Min dest û lingê te girê neda. Yanî meze pîrek bi qeweta xwe bana nikarîbû dest û lingê wî mêrê xwe girê dê. Qeweta pîrekê têrê nedikir ku zora mêrê xwe bibê û dest û lingê wî girê dê. Lê bi pîlanê xwe mezine wî da girêdan. Ava zilam bîr birbanan bîra tişekî hal nedibir ku yekî dest û lingê wî girê bidê. Lê pîrekê meze pîlana mezin çêkir ku dest û lingê wî girê dê. Yanî ha bi vê manayê ne ku haşa êdî mana yanî pîrek xirab e, pîs e, şeytan xirabtir e. Bila maneke wilo newê fêmê, bila ev xwişk û birayê me, ev xwişkê me, xwehê me bila tiştekî nemine ber dilê xwe, bila dilê wan nemênê. Yanî bi vê hawayî ya. Ev heqîqetek e ku nayê înkarkirin. Yanî pîrek zeîf e lê wele bi pîlanê xwe dikarê qeweta zora qeweta zilam bibê. Lê belê pîreka ku ji Xwedê netirsê wê va şeytanî û fiil û pîsa û pîlana wê çêkê ku halo tiştê xirab çêkê. Pîreka ku ji Xweda tirs bê wilo nakê. Pîreka ku ji Xweda tirs bê wê pîlana di eleyhê Îslamê de yanî di eleyhê neyarê Îslamê de wê çêkê. Pîreka Pêxember eleyhî selatu weselam navê wê Ummû Seleme bû di herbê de Pêxember eleyhî selatu weselam pê muşaweret kir. Mezin di herbê de bi pîreka xwe muşaweret kir. Pîreka wî çi jê re got, bi ya pîreka xwe kir û eynî wilo îsabet û sewab û zefer bi dest xistin. Êma em di kirîna qumaşekî, textikî, dolabekê de em ji pîreka xwe muşaweretê nakin, em vê bila neştexilî, em jê napirsin, em fikrê wê napirsin. Pêxember eleyhî selatû weselam ne di îş û karê malê de, di mesela herbê de, meseleyê wilo mezin de ji pîreka xwe muşaweret kiriye. Îdî di nav milet de dibê ji pîreka muşaweretê nekin, aqilê pîreka têrê nake yan jî ji wa muşaweret bikin lê biya wan nekin. Ev tiştekî tersî îslamê ye. Îslamê wilo negotiya bila jin û mêr bi hev muşaweretê bikin, bila ji hev ew fikrê xwe bêje ew yê xwe bêje. Weke pîrekê bê bila zilam weke pîrekê bike. Weke zilamê bila pîrek weke wî bê. Yanî muşaweret baş e. Pêxember aleyhîsselatu weselam bi pîreka xwe muşaweret kir û eynî weke wî derket. Weke pîrekê derket. Yanî mana vê ana ayeta ku me gotî û vê çîroka ku me derxistî bila kes tiştekî xelet bi virde wê de nebe, bila tiştekî xelet der neyêxê jê, bila manena tiştine xelet bila nebine ber dilê xwe. Mesele ev e.